Tîma Pilingên Taekwondo ku bi navê TTS tê naskirin, li bajarê Hesekê ji sala 2009 ve dest bi xebatên xwe kiriye. Ev tîm ji destpêka vekirina dibistana xwe ve gelek serkeftinên girîng li ser asta Sûriyê bi dest xistine. Beriya du rojan jî ev tîm beşdarî pêşbirga Taekwondo a li ser asta Sûriyê bû. Tîma jinên ciwan di vê pêşbirgê de 13 medalî wergirtin. Dema xweş be temaşevanê Nûçe TV, ez îro ne ji stûdyo li pêşberî we me. Rastî jî ev çend roj in li ser medyaya civakî tîma Pilingên Taekwondo yên bajarê Hesekê bûne rojeva Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Ev destkeftî û serkeftinên ku li Şamê bi dest xistin, niha jî em hatine gel wan da ku ji we re bi awayekî berfirehtir ragihînin. Piştî 14 salan tîma pilingên taekwondo yên bajarê Hesekê beşdarî pêşbirka Komara Sûriyê bûn. Tîma jinan ya ku bi navê TTS tê naskirin, di vê pêşbirkê de di rêza sêyemîn li ser asta Sûriyê cih girtin û bi destxistina 13 mîdalî, di do zêr, di do zîv û neh jî bronz vegeriyan malê. Ev pêşbirk li Stadyoma Yasmîn li Şamê du rojan berdewam kir û tîma TTS gelek serkeftin û destkeftî bi dest xistin. Di derbarê vê mijarê de rahênera navneteweyî Dilyar Hisên ji Nûçe TV re axivî û behsa çûna xwe ya Şamê û serkeftinên ku bi dest xistin kir. Nêzîkî 30 jin em çûn tev îdarê û tev koç û musaadê muderib tev gişî em nêzîkî 30 jinê çûn. Ji xwe me me du zêr bi dest xwe ve anîn û du zîv jî û neh bronz. Û me karîbû duriya wan re em bigihên asta ya Sûrî de. Her wiha Dilyar Hisên di axaftina xwe de eşkere kir ku wan gelek zehmetî di kar û xebatên xwe de dîtine û wiha berdewam kir. Yanî astengiyek bi mar çêbûn pirê wê. Em Kurd in. Nayê qebûlkirin gelkî gelkî pêşkeve. Ji ber em hazir bûn armanca me em ê belkî yekemîn jî derkevin ne ne siyemîn. Lê cara yekê dihêlin bêtir binkeve, dextê bikin, bihêlin wek tibê ye ev lîstik ev lîstikvanê han Tade lê bê. Ji aliyê tehkîmê de bi, ji aliyê wek tibê tenzîmê de bi ev hebû pişkî rastî. Dilyar di berdewamiya axaftina xwe de diyar kir ku armancek ji bo vê beşdarbûnê jî ew bû ku lîstikvan bi xwe nas bikin ku ka çiqasî pêşketî ne û wiha got. Û wekî din jî me karîbû van lîstik van lîstikvana pêş wan kin gi çiqeysî wan pêşketîne di taekwondo de. Ji lîstikvanê xwe re jî ne hew ji wan re. Wan dît gi asta wan pir bilind di nav wan de. Yanî çûne deverekê gi taekwonda wan jê xurttir bi gelekî. Gelek gelek armancên me hebûn bi cî hatin û em kêfxweş bûn jî rastî. Pîroz be. Di heman demê de Dilyar Hisên behsa lîstin û girîngiya werzîşa taekwondo kir û wiha anî ziman. Taybet jin kar bikî her derê ku dixwaze wexta ku ew wek dibe biryara xwe bistîne dikare bikiyê û ez bi hêviyê min çi jina heye jî kar bi taekwondo mumarese bike û wê bigihê astek bilind tê de. Di dawiya axaftina xwe de rahênera navneteweyî Dilyar Hisên daxwaz ji bo hemû jinên Kurd û yên ciwan kir ku sporê bikin û bi taybetî lîstika taekwondo. Lê spor tişkî esasî ye. Taybet taekwondo. Ji ber taekwondo nizanim wek wek jin me me kirî jî û ez giyam astekê bilind tê de ez dibînim taekwondo digîne dibe di jiyana mero de tenzîm çêdibe, înzîbat çêdibe. Nefsî û cesedî û heta mirov xurt dike ji hemû derve, ji hemû aliya de. Dilê mirov xurt dike, laşê mirov xurt dike. Bînerên hêja bi vê şahiya serkeftinê ya taekwondo em digihêjin dawiya bultena xwe. Spas ji bo temaşekirina we her şad û bextewar.